Mika Beşayek Emin Drojen kralên Cihuda Yotam, Ahaz û Hizkiya de gotna Xudan ya kuj Mikayê moraşetî ra hatiye yî, wî derheqê Samîrye û Orşelîmê de dît. Ya neteweno, hûn gişt bibihîzin, ya dinya û hemûyên döndurê wê de ne, baş guhdarî bikin. û Xudan bila Xudan ji perestgeha xwe yê pîroz li hemberî we şe'deb be. Ji ber ku avay, Xudan ji cihê xwe ve derdkeve, dê dakeve û ser cihên bilind yên dinê bimeşe. Dê çiya û newal dibin wî de mîna şimaya li ber agir, an jî mîna ava ku li daketnê hatiye rijandin dê bihilin û biqelişin. Hemû ev tişta ji ber gunehên Aqubin û ji ber sucê mala İsraîlê ne. Gunehê Aqub çi ye? Ma ne Samîriyê ye. û cihên Cihuda yên bilind ku derin? Ma ne Orşelîme. Ez ê Samîriyê bikim mîna koma kevirên zeviyê û mîna cihê ku restê de tên çêkirin. Ez ê kevirên wê birjînim çemê û bingehên wê vekim. Dêl pûtên wê yên bi vedandinê hatine çêkirin bixin û perçe perçe bikin û hemû xelatên zinê dê bi agir bêne şewtandin. û ez ê hemû pûtên wê wêran bikim. Ji ber ku qehpik wan bi heqê firotna xwe dahev û dê vegerin heqê firotna qehpikê. Ji ber veya ez ê li xwe bixim û biqûrim. Ez ê kin ji xwe kirî û bi tezîtî bigerim. Mîna çeqelan biqêrim û mîna heştirme xwe biperpitînim. Ji ber ku birînên wê şîfa nabînin. Ji ber ku hate heta Cihudayê digêje heta deriyê netewamên Orşelîmê. Ji gat re nebêjin qet negirîn. Di beyt Lafrayê di nava tozê de vegevize. Ya tu, yê şafîrê derûdine. Bi tezîtî di nava şermiyê de derbas be. Yekî kultisa anê rûnê derneket. Perpitandina beyt Eydsel pişkira xwe ji we digre. Ji ber ku yê li maro têrûdine bona malên xwe dilerze. Ji ber ku belaş Xudan vedaket heta deriyê Orşelîmê. Ya tu, yê ku lakîşê rûdinî. Hespê xwe yî pêşbaziyê bibezîne erebê. Bona keça Siyonê ev bû destpêka sucê. Ji ber ku gunehên İsraîlê di te de hatin dîtin. Ji ber veya tu yê xelata cudabûnê bide moreşet gatê. Dê malên Aksîb bona kralên İsraîlê bibe tiştekî xapînokî. Ya tu, yê ku li marê şehê rûniştî. Zilamê ku teşxwe re bike milk, dîsa ji te re bînim. Dê mezintiya İsraîlê were heta Adulamê. Bona lawên xwe yê xoşewîst, porê xwe bir û çikîne û jêke. Mîna Sîmerkê keçeliya serê xwe fireh bike. Ji ber ku dê ew ji cem teve bên surgunkirin. Beşad û Emîn Wey li serê yên ku li ser livînên xwe fesadiyê xiyal dikin û pêşniyariyê dikin. Dema sibeh gewr bibe ew veya dikin. Ji ber ku ji destê wan tê. û çav berdidin zeviyan û wan bi zorê distînin. Çav berdidin xaniyan jî û wan jî distînin. û li dijî xwediyê xanî û xaniyê wî li dijî zilam û mêrasa wî zordariyê dikin. Ji ber veya Xuda wisa dibêje. Avay, ez li dijî vê eşîrê pêşniyara belayekî wisa dikim ku hûn ê nikarbin hustê xwe ji wê bikişînin û hûn ê nikarbin bi serbilindî bimeşin. Ji ber ku demekî xerab e. Dê di wê rojê de methelokekê li dijî we bibêjin û lawjekê şîndar bixwînin û bibêjin. Em bi tûmî wêran bûn, para netewam min dide destekî din. Wê çawa ji destê min distîne? Zeviyên me bi parbûnê belavê xayînan dike. Dê ji ber veya tu kesekî teyî di civata Xudan de tayê pîvanê bi peşkê ve bavê je tune be. Bi gotina pêxembertiyê nekin, pêxembertiyê dikin. Dê ji vanan re pêxembertiyê nekin. Dê dawiya pekandinan qut nebe. Ya tu yê ku jê re dibêjin mala Aqub. Ma Xudan bê sebre. Ma vana karên wî ne. Ma gotinên min ji yê ku rast di meşere qenciyê nakin. Lêbelê hîn doh netewamên bi neyarî serîl da. Hûn ji ser kincên kesê ku ji cengê ve vedigerin û bêxem derbas dibin sakoyê wan derdixin distînin. Hûn pîrekên neteweya min ji malên wanî rihet diqewirînin. Hûn mezintiya min heta bêdawîbûnê ser zarokên wanî biçûk distînin. Rabin û herin. Ji ber ku vir ne cihê wê yî rawestinê yî. Dê ev cih ji ber mindariyê helaq bibe û helaqî dijwar e. Ger zilamek bi rihê fenekiyê ve bimeşe û derewan bibêje û eştere di derheqê xemr û vexwarinan de pêxembertî bikin bibêje, ew ê jî bibe pêxemberê vê netewê. Ya Aqub, helbet ez ê we bînim cem hev. Helbet ez ê bermayê İsraîlê bidim hev. Ez ê wan mîna mîhên Bosra, mîna keriyekî di nava çêregeha xwe de ne bînim cem hev. Dê ji pirraniya mirovan galegalek mezin bikin. Yên qulê ve dikin, di pêşiya wan de derdkevin. Qulê ve dikin û derbasî derî dibin û ji we derdkevin. û kralên wan di pêşiya wan de û Xudan ji serê wan derbas dibe. Beşas Emîn û gotim, guhdarî bikin, ez rica dikim ya serekên Aqub û serdestên mala İsraîlê.
manasiya mafê nekarê we ye. Hûn ku jiyê qencê dikerihin û jiyê xerab hez dikin. Ji ser wan çermên wan û ji ser hestiyên wan goştê wan diqeşêrin. û ew goştê netewam min dixwin û ji ser wan çermê wan digurin û hestiyên wan dişkînin. û wekî ji beroşê re be û wan mîna goştên di qazanê de ye hûr dikin. Wê demê ew ê qêrînê ji xudan re bikin. Lê belê dê ew bersivê nede wan û wê çaxê ew wecê xwe ji wan re bixwimîne ji ber ku karên wî xerab kirin. Ew pêxemberên ku gelê min ji rê ve derxistin bi diranên xwe dev lê dikin û bi gotina aştiyê diqêrin û cengêl dijî zilamê ku tiştekî naxe devê wan vedikin. Bona wan xudan wisa dibêje. Ji bo hûn ji ber vêya xewn û xeyalê nebînin, dê ji were beşev û bona hûn remildariyê nekin, dê ji were tarîb be û dê roj li ser pêxemberan biçe ava û roj li ser wan de tarîb be. Yên zana dê bên şermezar kirin û remildaran bên rezîl kirin û dê giş riyên xwe bixwimînin. Ji ber ku ji Xwedê ve bersiv nîne. Lê belê ez, bona ku gunehên Aqub û sûcên İsraîlê bigînim wan, bi rihê Xudan, bi hêz û maf û metirsiyê ve tijî me. Ez rica dikim ya serokên mala Aqub û serdestên mala İsraîlê, guhdarî bikin. Hûn ku bi mafê ve dikerihin û ji heriya rast xwar dikin. Siyonê bi xwînê û Orşelîmê bi neheqiyê ve ava dikin. Serekên wê bi bertîlê ve serweriyê diajon. Kayînên wê bi heq didinînkirin û pêxemberên wê bona zîvan remildariyê dikin û tevî veya ew bi gotina ma Xudan ne nava me de ye. Xerabî bi ser me ve nayê, xwe dispêrin Xudan. Bo veya dê Siyon ji ber we mîna zeviyê biajotin û Orşelîm bibe xirba keviran û dê çiyayê perestgehê bibe mîna cihên bilind yên daristanê. Beşa çaremîn. Di rojên dawîn de wisa bibe ku dêl serê çiyan çiyayê mala Xudan bê zexmandin û ji giran ve hîn jî bijor ve bilind bibe û dê netewe ber bi wê ve beherikin. Dê gelek netewe herin û bibêjin. Werin em derkevin çiyayê Xudan û mala Xweda Yaqûb. Dê rêyên xwe hînî me bike û em ê dirêyên wî de bimeşin. Ji ber ku dê zagon ji Siyonê û gotina Xudan ji Orşelîmê derkeve. Dê nava gelek netewan de serweriyê bajo û derheqê gelên li dûrin de dê biryarê bide. Dê şûrên wan bike hestinê gîsinê û rimên wan bike kêra rezvanan. Dê gel li dijî gelî şûr raneke û êdî hînî cengê nebin. Lê belê dê herkes dibin mêwa xwe de û dibin darê xwe yê hijîrê de rûnin û yek wan bitirsîne tune be. Ji ber ku devê Xudanê artêşan veya got. Ji ber ku hemûya neteweyan her yek bi navê îlayê xwe dimeşe. Em jî her tim û heta bêdawîbûnê bi navê Xwedayê xwe Xudan ve dimeşin. Xudan dibêje, ez ê wê rojê yê kut bidim hev û ya ku hatiye ajotin û ya ku perçiqandim ez ê bidim hev. Ez ê yê kut bikim bermayiyek, yê bi dûra ve hatiye avêtin jî bikim gelekî xurt. û Xudan li çiyayê Siyonê ji niha heta bêdawîbûnê dê ser wan qiraletiyê bike. û tu ya qulaya keriyê, dê şaxê keçika Siyonê were te û serweriya yekemîn qiraletiya keça Orşelîmê were. Bo çi niha tu bi dengekî bilind diqêre? Ma te de qiral nîne? An jî yê ku şîretê da te tune bûye ku ûsa janên pîreka ku diweldîne bi te girtin? Mîna pîreka ku dê biweldîne janê bikişîne. Janê bikişîne ya keça Siyonê. Bona weldandinê bişuxile. Ji ber ku tu yê niha ji bajêr ve derkeve û li beyarê rûne û tu yê heta Babilê were. Li wir tu yê bê azad kirin. Dê Xudan li wir tecdestên neyarên te xelas bike. û tu pir gelên ku li dijî te civiyane dibêjin, bila bê mindar kirin û çavên me heçî tiştên ku dixwazin bila Siyonê bibînin. Lê belê ew bi ramanên Xudan nizanin û şîreta wî fêm nakin. Ji ber ku gerçawa gorzan bona cihê bênderê dabin berhev, wana jî wisa dan berhev. Ya keça Siyonê, rabe û bênderê bajo. Ji ber ku ez ê quloçên te bikim hesin û neynûkên te jî bikim tûc. Tu yê gelek netewan beaciqîne û ez ê qezenca wan ji Xudan re, malên wan ji Xudanê dinê re tirxan bikim. Beşa pencemîn. Ya keça artêşan, tu bibe artêş, dora me girtin, biço ve li lama serverê İsraîlê ve xistin. û tu ya Beytlehem Efrata, bona ku di nava hezarên Cuhuda de biçûk bûye, zilamê ku bona min bibe serverê İsraîlê dê ji te derkeve. Derketina wî ji demên kevin ji rojên berê ye. Ji ber veya heta weldîna pîreka ku dê biweldîne, dê wan bide dest û bermayiyên birayên wî dê vegerin lawên İsraîl. Dê ew bisekine û bi hêza Xudan, bi rewnaqiya navê Xwedayê Xudanê xwe keriyan bajo. Dêl cihê xwe bisekinin, ji ber ku dê niha ew heta serê erdê mezin be. û ew zilama dê bibe aşîtî
Demaye aşuri vere velatê me û gavê xwe bavêje qesrên me em ê li hemberî wî heft şivanî û heşt kesên ji serekên gel deynin. Dê şûr ve warê aşûrê û ji cihê ku ketine ve warê Nimrodê xera bikin. Demaye aşûrî têkeve welatê me û lingê xwe sînorê me bavêje hundir, dê ew zilama me ji wî xelas bike. û dê bermayiyê Naqûb di nava pir neteweyan de ji aliyê xudan ve mîna xunavê, mîna barana ku bona mirov dereng namîne û ji bo zarokê mirovan nasekine û dikeve ser giyayan bibe. û bermayiyê Yaqûb dê nava gelan de, di nava pir neteweyan de, di nava heywanên daristanê de dê bibe mîna şêrekî, di nava keriyên miyan de dê bibe mîna şêrekî ciwan. Ew şêr ku gerderbas bibe dicû û diperçiqîne. û yê ku xelas bike nabe. Bila destê te li ser yên ku cih li te teng dikin bilind bibe û bila hemû neyarên te bên jêkirin û avêtin. Dê wê rojê wisa be ku xudan dibêje, ez ê ji te hespên te vekim û bavêjim û erebeyên te yî cengê tu nebikim. û ez ê bajarên welatê te rakim û bavêjim û hemû birjên te xera bikim. û ez ê ji destê te efsûnîkên te bigrim û bavêjim û êdî dê te de sêrbaz tu nebin. Ez ê ji te putên hatine necirandin û kevirên hatine çıkandin bigrim û bavêjim û êdî tu yê nikaribe bikarên destê xwe ve biperize. û ez ê aşerên te ji te biqetînim û bavêjim û bajarên te xera bikim. û ez ê ji gelên ku guh nadin gotinan bi hêrs û xeydê ve tolê bistînim. Beşa şeşemîn. Gotina ku xudan dibêje niha guhdarî bikin. Rabe, li ber çiyayan dozê veke û bila gir dengê te bibihîzin. Ya çiyano û bingehên erdeyên nalerzin. Doza xudan guhdarî bikin. Ji ber ku doza xudan bi netawa wî ve heye û wê bi İsraîlê ve bikoşe. Ya netawa min çi ji te re kiriye û bi çi te westandime? Bersivê bide min. Ji ber ku min te ji warê Misrê derxist û tejmala dîlan xelas kir û pêşiya te de Musa, Harûn û Mîryamê şandin. Ya netawa min, niha ku tu karên xudan yê rast bizanibe, şîreta qiralê Moabê Balak û bersiva ku Balamê lawê bewrdayê wî nihat bîra xwe de bîne. Bîranîna ya ku şîtî me heta Gîlgalê bikin. Ez bi çi derkevim pêşiya xudan û li ber Xwedayê birêz xwar bibim? Ma ez bi pêşkeşiyên şewtandinê an jî bi golikê yeksalî derkevim ber wî? Ma xudan bi hezaran ji beranan, bi 10,000 seylavên rûnê dê dilxweş bibe? Ma ez bona gunehê xwe lawê xwe yî pêşîn, bona sûcê canê xwe berhema bedena xwe bidim? Ya zilamo, yê qenc giyan te û xeynî kirina yê heq û hezkirina dilovaniyê û bi dilnizmî bi Xwedayê xwe re meşandinê pêv, ma xudan çi ji te dixwaze? Dengê xudan bangî bajêr dike û zilamê bi zanyar ji navê te ditirse. Yê ku dar û wê wezîfedar kiriye guhdarî bikin. Ma xezineyên di xerabiyê de hatine berevkirin û pîvana kêm ya bi lanet hîn li mala zilamê xerab e. Ma ez ê jê ku pîvana xerab û kîsek kevirê pîvanê yên bi hîlet destê wî de nepaqij behsibînim. Ji ber ku di dewlemendan de gelek zordarî hene û yên ku di wê de rûniştin derewan gotin û zimanê wan di devê wan de xapînokî ne. Ji ber vêya min jî bi lêxistina giran li te xist. Ji ber sûcên te xera kirim. Tu yê bixwî, lêbelê têr nebî û hundirê te dê vala bimîne. Tu yê bidî berhev, lêbelê nikaribe xelas bikî. û ez ê ya ku te xelas kiriye, bidim şûr. Tu yê çandinê bikî, lêbelê çinînê nekî. Zeytûnê dagirî, lêbelê nikaribe rûnê xwe de bidî. Tirî dagirî, lêbelê nikaribe xemrê vexwî. Ji ber bona ku te bidin perîşaniyê û bonayên ku li wir rûdinin re bifîkin, emrên omrî û hemûya karên mala Ahab têgirtin û hûn di şîretên wan de dimeşin û hûn ê şermezariya netawa min jî hilgirin. Beşa heftemîn. Wey li serê min. Ji ber ku bermayiya restşînînê di dema komcivandina fêkiyên havînê de çawa be, rewşa min jî wisa ye. Qet goşiya xwarinê jî nîne. Canê min bêriya hejîran nûber dike û nîne. Yê qenc ji dinê tunebû û nava mirovan de zilamê rast nîne. Giş ji bo xwînrijandinê di kemînê de ne. Herkes bona birayê xwe davkê ava dike. Di karê xerab de destê wan bi xîret e. Serek xelatê dixwaze û dadger heqdestê distîne û zilamê mezin xwesteka xerabê ya canê xwe bi eşkeretî dibêje. Bi vê awayî de ku dolaban çê dikin. Yê herî qencê wan mîna qirşika ye. Yê herî rastê wan ji benda bi stirî xerabtir e. Roja notirivanên te, roja sehetîkirina te hatiye. Ew ê niha şaş bibin. Bi cîran ve bawer nebin. Bi hevalê nêzik ve ewle nebin. Ji pîreka ku di himbêza te de raketiye, perên deriyê devê xwe biparêze. Ji ber ku law heqaretê li bav dike. Keş li dijî dê, bûk jî li dijî xwesûra dibe. Neyarên mirov zilamên mala wî bixwene. Lêbelê ez ê li xudan binêrim. Li benda Xwedayê xelasiya xwe bisekinim. Dê Xwedayê min bibihîze.
Ya neyarê min, ji ber min kêfxweş nebe, ger ez bikevim jî ez ê rabim. Di tariyê de rûnim, dê xudan ji min re bibe ronahî. Heta ku doza min bibîne û derheqê min de daraziyê bide, ez ê xwe bispêrim hirsa xudan. Ji ber ku li hemberê wî sûcê kirim. Dê min derxîne ronahiyê û ez ê dadiya wî bibînim. Û wê demê dê neyarê min jî bibîne û şermezarî bi wî bigre. Ew neyarê min ku ji min re digot ka xwedayê te xudan li ku derê yî? Ez ê xwesteka xwe di ser wî de bibînim. Ew ê niha mîna heriya kuçan bê cûtin. Roja ku dîwarên te bên ava kirin tê. Dê wê rojê de sînor dûr bibe. Wê rojê dê ji Aşûrê û ji bajarê Misrê û ji Misrê heta Çem û ji Behrê heta Behrê û ji çiya heta çiya bên Cem te. Lê belê welat ji ber yên ku di wê de rûdinin, ji rûbalê bera karên wan dê wêran bibe. Keriyê mîrasa xwe di daristana nava Karmelê de tena serê xwe dijîn, netewa xwe bi çoyê xwe vebajo. Mîna di rojên berê de bilal başan û gîla adê biçêrin. Mîna rojên ku tujwarê Misrê derketibû, ez ê tiştên ku wan şaş bike rê wan bidim. Dê netewe bibînin û ji hemûya zordestiyê xwe bişermin. Dê destên xwe têxin devê xwe, dê guhên wan ker bibin. Mîna maran dê axê bialêsin, mîna xişokên erdê ji ciyê ku ketine dê bilerîzîn werin. Dê bi tirs werin xwedayê me xudan û ji ber te dê bitirsin. Xwedayê wekî te, yê ku fesadiyan paqij dike û gunehê bermayên mîrasa xwe diborîne kî ye? Heta bêdawîbûnê nikare bi hêrsa xwe bigre, ji ber ku ji dilovaniyê hez dike. Dê dîsa hîfa te bi me were, tu yê dîsa fesadiyên me dibin lingan de bicû û hemû sûcên wan bavê jî balûpalê behran. Mîna di rojên berê de, te sondê ji bapîrên me re xwariye tu yê dilsoziyê ji Aqub re û dilovaniyê ji Ibrahîm re bikî.